Cudî dema te xweş be, sedema vê yekê çi ye ku ev diyardeya han derketiye pêş li bajarê Qamişlo? Çima newekheviyek di nirx nirxê kel û pelan de heye? Temwîn li kur e, şopandin li kur e, çavdêrî li kur e, rêveberiya xweser çi dike di vî warî de? Belê Aras dema te û hemû temaşevanê jî xweş be. Bi rastî îro me dixwest em hinekî dakevin nava gel, nava sûkê, hinekî rewşa bazarê nas bikin. Hem rewşa sebzeyan hem ya fêkiyan, şînkayê bi awayekî giştî. Yanî mirov heger qal bike bi taybet li bajarê Qamişlo di nava dikanên ku di nava haran de, di nava taxan de hene bi rastî yanî her çiqas dolar dadikeve, her çiqasî Rewşê guhertin lê mirov cudahiyekê jî dîbine. Him bihabûn wek xwe dîmine û jê zêdetir jî tê kirin him jî newekheviyê di navbera dukan û heya yekê de mirov cudahiyekê dîbine ku bihabûn di navbera wan de ferqa wan herikî 2-3 hezar jî hene. Lê heger em bêjin cihekî ku hinekî mirov bêje edalet lê wekhevî lê tê kirin ev sikên giştî ya di nava bajar de ne weke sûka giştî ya bajar dîsa jî sûka yekşemê ku jî re dibêjin niha em lê ne hinekî dibêje belkî wekheviyek di vê derê de hebe. Gelek caran bi rastî mijarên bihabûnê derketine holê me gelek caran jî hewl daye bi temwînê re yanî dibêjin derketinên wan hene di nava sûkan û di nava sebzeyan de derdikevin lê em tu guhertinê nabînin bi rastî. Her çiqasî derdikevin ku wek tu bê cewlatên wan hene, her çiqasî muxalefa jî li xelkê dixin lê heta niha jî tu çareseriyek di vî alî de nehatiye dîtin. Ez bi taybet niha li sûka Yekşemê me. Hinekî belkî hûn hevalê me şîrûne ser sûkê giştî. Hinekî liv û tevger niha di sûkê de kêm e ji ber ku him dinya germ e. Me dixwest ku em xelkê re jî nerîn bigirin. Bi rastî vê yekê ji xelkê pirskin ka bi giştî rewşa sûkê û bazarê û bihabûn çawa ye. Lê hinek tevger kêm e. Ez niha derbasî dixwazim cem xwediyê sebzeyekê bibim. Ez ji wî jî hinek herî zêde bipirsim. Merheba xalo. Ehla wesehla ya hela. Çawa yî xalo? Xwedê ji te razî be sax be. Xalo ez dixwazim niha ji min re bi qala giştî rewşa sûkê, rewşa şînkayê bikî. Niha her çi dolar daketiye em dinê. Yanî dolar di navbera deh û nehan de ye. Rewş çawa ye? Bihabûn hê tune ye, xelk gazinên wan hene dibêjin biha ye. Tişta hene ku ez dixwazim bêjim, dibêjin ferq hê navbera dikan heye dikanekê de ji bihabûnê ye. Ev ferq çi ye, çima çêdibe? Ferq çawa ye? Yanî esar baş in. Esar bi şekil am ne biha ne. Ji ber dinya hevîn e. Esar bi hemû erzan in. Ji hengî yanî meselen ferqa esara yanî 500 wereqeyî, 1000 wereqeyî ew tiştê baş û ne baş de ye. Tiştên baş hene ew ji ê ne baş bihatir in. Yanî ew îşê şexs pê tune ku wê alî demîr û alî wijdan. Na tu bikin ne kêm hinik, kêm hinik ev alî demîr û wijdan kêm hinik in. Bes meseleyê du yanî tiştê baş ji ê erzan 1000 wereqî wa zêdetir in. Ev meseleyê hew. Niha ev bacanê te yê Qamişlo bi xwe ne? Ev bacanê Qamişlê ne, tişt hemû teqrîben yê Qamişlê ne. Kulê wan bi çi qasî hatin didin? Bacan em bi 3000 didin. Xiyar 5000 e. Yani em hezarekî heta 1500 kî dabîn ser. Heseb yani bihabûna wa. Hewlû. Em jî niha nava taxan de nav yanî li wê derê jiyan dikin. Yanî li gel me tê heyanî pênc şeş hezarî jî. Ana li vê de em siya didin. Nav dikanê nav malan de zêdetir e. Bacanê ê la mala ya filinkê bibin. Sebeba wan tu dibê çi ye? Sebeba wa yanî kemiya hindik dibin. Kirê lê didin. Kiriya dikana heye. Ser wa bêtir dikeve. Em kemiyê bêtir difiroşin. Hewlo mesele. Yanî tu bê. Me bêtir ke em difiroşin. Heqê xwe di serê xelkê re derdixin. Na na ne mesele ne wilo ye. Mesela wexta tu tişkî bîni 10,000 ser te bikelife. Te bi 3,000 bide. Kîs hene, kiriya dikana heye, 500 lira qeşte namîne. Hewlo ye. Sebeb ev e. Ew e. Wekî din niha bi giştî yanî şînkayî çawa ye? Tê peydakirin, nayê peydakirin? Ana havîn hemû tişt heye. Nav hemû tiştên li vê derê ji nava Qamişlo bi xwe ne. Ev hemû ê Qamişlê ne, ê gundê dora Qamişlê ne. Patatê vê de jî hene û hinek ê Şehnê jî tên. Hemû tişt ê Reqa jî tên, ê Helebê jî tên. Bes ê vê de pir hene. Ecûr ê vê de ne. Şînkayî hemû ê vê de ye. Şînkaya xwe dira. Hûn rojane sibeha tînin heyanî êvarê bi we re xilas dibe ev? Em sibeha dirin tînin heta êvarî bi hinka xilas bin ka dimînin. Hûn çi dikin wê hinkayî? Roja din dîmînin xerab dibe nabe? Na na em nayên xerab bibe. Em dixin dikana em telîsa davên ser şil dikin. Hûn dixin dikanan xwediyê dikanê ji kiriya wê jî ji we distînin. Erê kiriya dikanê jî heye ma tişt belaş tine. Kiriya vê de heye a dikana heye sereram tîn kiriya wê heye. Kîse ne yanî kiriye û tiştê ser me dikelifê ji fêda me bêtir dixin. Ji bo wilo biha ye hew. Yan li gorî niha dolarê de ketê tu dibêjî nirxê tiştan baş e. Helaqê dolar teqrîben haliyen bi xwe diratin lê ye. Ji ber hemû beledî ye û gelkî erzan e. Yani bacan li wê de heta di hezara ye. Em li vê de bi sê hezara didin. A baş. Yaxê wan em derdixin em erzan didin. Başê wana em hezar werqî davên ser. Temwîn çawa ye? Temwîn tê nav we digerê nagerê? Wiha temwîn carna tê. Ha temwîn. Ji we re. Temwîn em û temwînê li hev nakin. Çima? Ê dibê hindikî bavên ser û dikelife. Em gelek car ji wan dibêjin em dê dikelife. Em jî dixwazin bifiroşin. Çi be em dixwazin bifiroşin. Ma nem dixwazin yomiya xwe derxin em xwe bieyşînin. Îxtîlafa me gelkî tune ye. Yani wek Muxalefa li van dera xistine ji bo bihabûnê. Muxalefa can hinka dixin. Ew sebeb çi ye? Yani niha belkî tu 2000 hezarekî davêjî ser. Hezarekî hezar yani meselen ew nisbe heye. Nisba temwînê heye. Dibê meselen ji çar hezara pê vê 25 bilmiyê ser tiştê şî eşk. Tiştê eşk 25 bilmiyê wek bacana 35 bilmiyê ev yani wilo ye. Tiştê çiqasî biha bibe tê bêtir bavê ser te dît ser nisbê 25 bilmiyê 35 bilmiyê. Ez vir de ye. Giştî ev e her tiştê we bikiriye jî. Her tişt bikirê. Berê wan tê de jî bikirê. Ev vê de bikirê ye, dikan bikirê ye, em seyara tînin bikirê ye, em kîsa dikirin, ew jî pere ne. Yani gelkî ser me dikelif e. Ji bo wilo piçikî em û temwînê li hev nakin hew. Em dibê em dibê teqdîra we ne wek teqdîra me ye. Em jî kevn in, em jî zanin. Ji roja roj de em dixwazin bifiroşin, em dixwazin. Seetekî niha temenê te jor 50 salî rê te got dema te refa hefta bû tu hatiye vir. Saet çi heta çi tê tu nawestî yanî vî temenê xwe yî mezin. Erê belê ana çawa ana wela heta me wilo em dibînin te dîn hereka me ne xurt e jî pişta me me diştexilin. Belê hezar nexweşî me çêbûne. Zarokê te hene tu wan xwedî dikî. Çar zarok in. Xwedê ji te re bihêle. Xwedê jî bê sax be. Xwedê ji te razî be. Gel te şixulê vê derê. Ev ciwan ev çend alî min dike ji ber ez teban bûm û goma Can ewlo alî min ra cê xilalê min alî min dike. Selametî ji te re xalo. Bes sax be. Û pirsa dawî yanî ji xwe mijara me esasî we bû lê ji me xelk kesek nedît me ji te pirs kir. Xelk ji va nirx û esarên ha ku li vir hatine dayîn razî ne? Quran hinek baş in û hinek dibê biha ne. Ma inu esarê havînî gelekî ez zanin. Bacan mesela ana bi 3000 e, ehsen bacan, ehsen xiyar 5000 e ne biha ye. Bes miletê me dibê biha ye. Destê wa teng tu bike nekî destê wa teng. Hinekî zehmet. Sala îsa jî ziwa hatibû. Sala ziwa jî tade gelek li me ket. Xalo ez şixîlî te jî bipirsim çend pirsan. Çawa yî? Ehla we sehla ser. Kar dikî? Eh. Tu ji kengî de vir kar dikî? Xwedê teqrîba du sal e. Be bes ez cem xîrî bûm jî. Eywa. Zehmetî dibînî nabînî? Na bi Xwedê tune. Xwedê em li vir in saet heft tên, heft û nîv roja lehda. Wekî di heyş û rib ku bi wana em li vir in û saet heft be heft û nîv be em dirin mala xwe û ev. Saeta we xweş be. Ehla û sehla ser ser. Rastî me dixwest nerînên gel jî bigirta ji ber ku mijara esasî ew in. Em merheba xalo. Ez dixwazim hinekî ji min re qala es'ara bikî çawa ne li vir? Ê bi Xwedê ji es'ara hûn dizanin bê pêdiviyên malbata çi ne û malbatê me pirê wana feqîr in, xizan in yanî tune, îmkanî tune û tu zane heta karmendê me yî di dewletê de û li beratî dewletê ew jî fonê wana 300 hezar e, 300 hezar firavîna ro danikiyê. Go go wekî yekî wek min haka ez 300 hezarî distînim têra min belkî ez bikim deh ro bi îtîbar berê ez ewdan dimin ser vê serfê. Lê pirê caran. Tu çiqas kes di malbatê de xwedî dikî? Walla 300 hezar sê rojan e. Em şeş heft heb in. Me kamê çilo bikin. Û ev heft meh jî fonê me nehatine. Û bû teqrîben heşt heyv em em bendî wan in. Ev yek. A di dua ji ber fêkî û sebzeyan erzan in îro. Ji ber Te baş dibînî. avînî de ne. Lê pirsgirêk ne di vir de ye. Pirsgirêk di hundirê sûkê de ye. Pirsgirêk. Pirsgirêka di hundirê sûkê de. Dolar da dikeve jî sera zeytê biha ye. Nirxê bihabûnê derketî jorî yanî ew îtîmadê ser xwe dikin. Dibê em bi dolara tînin. Gava dolar da dikeve dibê em bi sûrî tînin. Yanî ev siyaseta hanê tu zarokekî ji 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 celdakê bibînî, şerîkê, kuçeyekê bibînî dizane ku ew derewa li me dikin û çîk nakin. Vî alî de tu çi ji bo temwînê dibêjî? Bi Xwedê ê me ez bêjim temwîn hetmen bi karê xwe radibe lê ne ew qisaweta divê divê zanibin. Çend dikan neyên girtin li ber xwe nakevin. Û ez ne dijî wan me, ew jî feqîr in, xwedî zarok in, xwedî malbat in û ji war divê yanî. Lê em debara xwe yî rojane nikarin bikin. A rast debara rojane nayê çêkirin. Xwedê çêbike xalo. Van haka rojê sed dolar ji mir divê feqîrtî, bê fêkî, bê tiştik, bê vir di, bê wê di, bê nexweşî, bê munasebat. Ka ez ê çilo bikim. Hema vayî bera ey yek ji wa bê ez ê deh dolara bidimê bera xwe û wacîbatê xwe û karê xwe û cilê xwe û hemû tiştê xwe bi wa deh dolara çîk bike. Naqede. Em bi hêvî ne û baweriya me gelekî bi kesê li ser vê rewşê disekinin, baweriya me gelekî bi wa tê û em ne vê va galgala dibêjin û va ştegalya dibêjin, em çareseriyê ji pirsgirêkê xwe re dixwazin û saeta we xweş. Alo em jî hêvî ne ev pirsgirêk were çareser kirin. Yanî bina bi nisbê ji ji kesê ku li ser va tişta disekinin divê divê yanî zanibin bê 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 di çi rewşê de yî milet. Em di rewşekî xerab de ne. A rast te divê. Min 36 sala mamostetî kiriye. 300 hezarî. Yekî sefa şeşa pê re yê û ew jî însan e. Layê însan e em nabê çima sefa şeşa pê re yê. Ya bawernameya wî kêmî sefa şeşayî jî. Te fêm kir bê çawa. Diri ber dikaneke çixulê li ber destê hinka çixulê bi milyonkê rojê 30 hezarî. Te fêm kir bê çawa. Ê min roja min belkî dolarek e. Tu bihesibîn dolarek e. 300 hezar bihesibî dolarek e. Ê min ha roja me ez ke ez mamoste me we bi deh salê min ez muteqaid im te fêm kir bê çawa. Roja min dolarek e. Bihesibîne. Dolarek yanî dibe. Çê bike. Belê rast bi rastî ev e rewşa ku xelk di nava sûkê de tê de jiyan dike. Yanî zehmetiyên ku ew dibînin bi giştî di aliyê yanî sûkê aliyê dolar tenha ev jî sebzeyên ku hatine danîn hemû yên bajar in. Yanî ji ber wê dibêje hinekî erzanî heye. Lê daxwaza wan ew e ne ku tenê temwîn derkeve nava sûkan û muxalefe bike. Dixwaza wan ew e ku bi rastî ev pirsgirêk êdî were çareserkirin. Ji ber ku rewşa ew tê de dijîn ne rewşa ku karibin Yanî her tiştî li gora kêfa xwe bikire. Tew ew dixwazin tenê tek xwe rojane tişta ku pê jiyan bikin, zarokên xwe xwedî bikin. Ji xwe ew kesê ku niha me re axivî jî mînak bû bi rastî. Heta niha tenê 300 hezarî diskîne û di malê de zêdeyî şeş kesan jî dijîn. Yanî rewşa li sûkê vê derê em dikarin bi vî awayî ji we re ragihînin. Belê nûçegana me Cûdê Elî gelekî spas ji bo te. Bi hêvî me ev pirsgirêk were çareserkirin wek gelek pirsgirêkê din nemîne. Gelekî spas di bawekî zindî ji bajarê Qamişlo gel me hazir bû.